Ew jina Merîvana Rojhilata Kurdistanê ku ji tirsa destdirêjîkirina ser li pencereyeke qata serê ya malekê ve xwe avîtûbû xarê, piştî 5 rojan mayînê li nexweşxanê canê xwe ji dest da. Şilêr Resûlî ku temenê wê 36 sal in û dayika du zarokan e, serê sibeha roja pêncşemê li nexweşxaneyeke bajarê Sine canê xwe ji dest da. Li gorî zanyariyên Tora Medyaya Rûdaw, Şilêr Resûlî cîranê wî kesî bûye ku hewl daye destdirêjî bike ser. Hevjîna wî kesî ducanî bûye û Şilêr car carnan bo hevkarîkirinê diçû mala wan û ew şeva ku ev bûyera rû dide, zelamê cîranên wan diçe pey wê û jê re dibêje hevjîna wî pêwîstiya wî bi hevkariyê heye lê piştî vê yekê ku Şilêr diçe mala wan ew zelama derî li ser da dadixe û dixwaze destdirêjiyê li ser bike lê Şilêr xwe nade destê wî û direve û ji pencera qata duem ya malê de xwe firê dide davêje xwarê. Ji ber vê jî bi giranî birîndar dibe û ji wê rojê ve li nexweşxaneya Sineyê li komayê de bû. Dozgerê Giştî yê Merîvanê jî roja Sêşemê ragihand ku kesên destdirêjker hatiye girtin û di demeke kurt de bi tundî dê were sizakirin. Ev rojê hejmarek ji çalakvanên mafê jinan li ber Dadgeha Merîvanê kom bûn û daxwaz kirin ku ew kes û û yên weke wî bêne sizakirin û asayîşa jinan jî were parastin. Çalakvanekî mafê jinan li Merîvanê bo Tora Medyaya Rûdaw ragihand, demeke êşandina jinan li cihên giştiyên wê bajarê zêdetir bûye. Îro jî hejmareke zêde ji jinan li ber mala kesê destdirêjker kom bûn û daxwaz kirin desthilat berevaniyê ji mafên jinan bike û ewlekariya wan li hemberî zelamên destdirêjker biparêze.